Merhaba havalı, emed ve dersi de aldı ser mücara gergühezi u ne gergühezi bir sekinin. Brastiye mücara ke gelle ki giringe, mücara gergühezi u ne gergühezi. Eme ça fembekin lekerek, braseri hildi dayancı lekerek gergühezi yanına gergühezi. Eme yusa berfire, bittevi minakan, eme leben herin ha. Beriko em derbasi dersa xubi ben jikerama xubi piştik u video temaşekir. Videoyu be acibinin jiber ko dibêjin li gorî algoritmayê video çiqas bihê acibandin şîrove li ser bê ki bihê kirin were kirin video çiqas were parve kirin ew kas dertkeve pêş hûn jî ji kerema xwe piştî ku we temaşe kir heta ji destê we tê bibêjin di rûpelên xwe yên sosyal medyaya de parve bikin û bi acibînin û pirsên we hebin di beşa şîrove de bipirsin ez ê bersivê bidim pirsên we. Hevalno em di vê dersê de ji bilî mijara gergûhêzî û negergûhêzî hînî hin tiştên din jî bibin. Wekî mînakan bibêjin, ev cînav kelimeyên pirsyariyê kî û kê hene. Em van her du cînavkan di dema niha de û demên bolî de çawa bikartînin. Em ê bibêjin kî yana em ê bibêjin kê. Em ê van cînavkan jî di vê dersê de bikarbînin. Em ê fêhm bikin ka em van kengê bikartînin, kengê bikar nayînin. Herî dawî hevalno berî ku em dest bi dersê bikin. Bi rastî ez dikarim di nava deqeyekî de bi we bidim fehmkirin ku lêkerek gergûhêze yan negergûhêze. Lêbelê ev rêya herî hêsan e. Ev em bibêjin rêbazekî herî hêsan e. Lêbelê ez dixwazim hûn berfirehî hînê gergûhêzî û negergûhêzî bibin. Çima? Ji ber ku divê mirov bi hûrgiliyan hînê tiştan bibe. Mesela em bibêjin Amerîka li ku derê ye? Em dikarin li nexşeyê binêrin newisa me Amerîka dît. Lêbelê em ê çawa herin Amerîkayê? Rê û rêbazên vê hene newisa. Dema ku mirov wekî lîste binivîse em bibêjin mirov dikare gelek dirêj binivîse. Divê em bikevin nava hûrgiliyan. Wisa lêkolîn bikin, wisa ji ziman fehm bikin. Ji ber vê yekê divê em pêşî bikevin rêya zehmet pişre em ê rêya herî hêsan peyda bikin. Heke hûn vîdyoyê temaşe bikin, ez ê di nava vîdyoyê de behsa vê rêzikê bikim. Rêzikeke pir hêsan e. Hûn ê ji bibêjin wow, bi rastî jî ev pir hêsan e. Te çima di serî de negot? Lê ez di serî de nabêjim. Hûn vîdyoyê temaşe bikin, ez ê di nava vîdyoyê de rêya herî hêsan em ça fêhm dikin lêkerek gergûhêze yan na, ez ê ji we re bibêjim. Heke hûn amade bin, em dest pê bikin. Di hevokekê de heke lêkerek bireserê hilde ew lêker gergûhêze. Heke bireserê hil nede ew lêker negergûhêze. Heva nû ji kerema xwe van li cem xwe not bigirin. Ev ê ji we re lazim bibin. Ev xalên ku ez niha rêz dikim. Merak nekin, netirsin. Çavên xwe netirsînin. Ev em wisa teorîk naçin. Em ê niha mînaka nîşan bidin, em ê baştir fêhm bikin. Lê ev wekî em bibêjin pêşî ji bo destpêkê ev agahî girîngin ez loma niha ji we re dibêjim. Ji ber ku kurdî zimanekî nîvergatîf e kişandina lêkeran li gorî deman diguhere. Di dema niha û dema bê de lêkerên gergûhêz li gorî kirdeyê tên kişandin, di demên borî de li gorî bireserê tên kişandin. Ev çawa çêdibe em ê kasekî din di nava mînakan de bibînin. Lêkerên negergûhêz di hemû deman de li gorî kirdeyê tên kişandin. Hevalno mijara ku nayê zanîn ev e. Binêrin lêkerên negergûhêz di hemû deman de li gorî kirdeyê tên kişandin. Ev çawa çêdibe em ê li mînakên xwe binêrin qet merak nekin. Peyv di nava hevokê de heke di dema niha û dema bê de kirde be xwerû dimîne. Ev jî dîsa dikeve mijara ergatîfiyê. Bireser jî diteve. Di demên borî de bereva ji vê yekê çêdibe. Yanî kirde diteve bireser xwerû dimîne. Ji bo peydakirina lêkera gergûhêz. Newisa em dibêjin em ê çawa fêhm bikin lêkera gergûhêze yan na. Ev nivîs ji bo vê. Ji bo peydakirina lêkera gergûhêz pirsa çi ji bo tiştan em vê ji bîr nekin. Ji bo peydakirina lêkera negergûhêz jî pirsa kî û kê ji bo kesan ji peyveberê tê kirin. Em ê niha wisa zêde zêde li mînakên xwe binêrin.
Heke bersev jikerde cüdatır be. Em bu bejim me pırs kirine olsa. Bu cinafka çe u ke me pırs kir. Heke bersev jikerde cüdatır be. Ev leker gergüheze. Heke bersev likerde ve gere. Ev leker ne gergüheze. Em naha bi berfrehi li ser minakin xubu sekinin kam dhazin em çi bebejin. Bi ve nivisi me tiştek fam kir yanına. Le merak nekin em naha derbasi minakin xubu bin. Jibo mijar baştır var efendim kirin. Ez et de hep deman tüm bu karbinim. Yek demana ha, yek şi dema boruya dedayim. Ama ben her du deman bu karbinim. Av demindin zede havca nake. Jibo deman ha u dema boruya deday besimene. Dema beji deman ha ji beheman avaye. Em bu bejin dema boruya deday hene kartaf du gherin le mijar aynı tekşandın. Fark nake. Jibo erve dedem besimene. Hevok ama dilşa pırtuk edibem. Jibu ku em fehm bikin lekerek gergüheze yan ne gergüheze şu melve dere lejore nivisiye lekerin gergühez helbet ev leker na gergüheze le em ça fehm bikin leker gergüheze yan na yani derdeme eve em tuhazın vehin bibin. Dilşa pırtuk edibem. Em peşya peşin kırda yakı peyda bikin. Kırda. Em kirdeyi peyda bikin, em braserij bikarın peyda bikin. Em kirdeyi çağ peyda dikin, em peşi live binerin. Dilşa pirtuk edibe. Em bipirsin, pirs, ki pirtuk edibe, bersif, dilşa pirtuk edibe. Me kirdeyi akıp tespit kir. Ne olsan, idi em dizanın, dve hevoke da kirdeyi ame dilşaya. Bipirsa ki, bipirsa ki. Bunların dedem anada hem ki bu kartının cinavka pırsiyariye ki hem bu kartının. Ez veç bir becim ev cinavka meyap pırsiyariye ki yanji ki zayen de nişanına da. Hem dedem anada u dema beyda jibop hemu pırsan yani navder nerbe meybe fark nake hem pırsa ki dikin. Ki. Hem cinavka ki bu kartının. Dedem anada dedema bey u dema beya nezik. Hem de şuna dilşaya da جناب که کب کاربینن، امید ببین، او پرتوقی دب. لبه داره کرده اما دلشیه ما پیدا کرد. ام نهایی برسر خو پیدا بکن، ام برسر چه پیدا دکن؟ ام برسر پیدا بکن، ام فهم بکن لکر گرگوی زیان نه. افج دمانهای دلشیا پرتوقی دب. بنرم. ملبه داره ما کرده پیدا کرد. ام لبه داره چی برسر پیدا بکن. چبا پیدا کردن برسری ام پرسا کی چه دبه دکن؟ یعنی دشونه کی دا؟ ام دکارم ببین دلشاد چه دبه؟ لی ام ببین ام نخوازم نوی دلشای ببین کی چه دبه؟ ام دپرسن برسف دلشا پرتوقی دبه؟ ام دشونه دلشای دا چینا که کی بکار بینن؟ ام ببین او پرتوقی دبه؟ لی به دریم برسرگو پیدا کر برسرامه پرتوقی به و بر آمیجی لوی داره دبه یعنی لیکر همه برنه به بر همه جی دبه امن دمه باریه تیدهی بنیرن جبر که روش تی گهارتن دمه نها دا کرده خورو دمه این باری دا کرده دتوه جبر وی از وان مینا کان دادم ده هب دمه نشان دادم دلشایه پرتوک بر بنیرن دلشایه لوی داره کرده تویا پرتوک خورو ما قایده همه چیه دیدم این باری در ارگاتیوی ترد که به حاله لیکر لگوری برسر تکشندن. دوی داری دلشای پرتوک بر هکه ام ببیشن چند هب پرتوک بونه می این دانیاوی داری دلشای پرتوک برن ارگاتیوی دیدم این باری در که به حاله جبر که زمان من زمانه که نیو ارگاتیوه دیدم این باری در ام لیکر لگوری برسر تکشینن لگوری کرده این اکشینن لی ام دیسا دی پرسن که پرتوک بر هکه بالا ولی به مده دمان ها دا جناف که پرسیاری که بکارانی لوی درش میه که بکارانی چما دی دمین باری دا ام دی هفوکین گرگوهیز دا دی لیکرین گرگوهیز دا ام جناف که بکاردینن که پرتوک بر برسف دلشای پرتوک بر ام دشونه دلشای دا جناف که بکار بینه ام ببجن وی پرتوک بر
Heke pırjımar bia mey enek danya vederi. Dilşay pırtuk birin ın mey leker veki radar avay veya radar mey danya. Mey bukuta dilşay pırtuk birin heken bu hazın pırjımar bikin. Ana yek jımarı. Emnaji bireser oku em peyda bikin. Lüve deri mey kırda dit kırda dilşaya. Em lüve deri jen bireser oku peyda bikin. Dilşay pırtuk bir. Pırs ke çı bir. Bu ne yapalım? Ke em disa cina köpürsü yari. Ke bu kartinin. Bersev dilşay pırtuk bir. Ne yapalım? Lüve deri bireser ame pırtuki. Beber ame biri. U lekerek gergüheze. Am düşünün dilşay da cinaf keke bir karbine ame bebejin ve pırtuk bir. Alin arabayı da ajo. Em peşi kırdayı peyda bıkın. Rezik hemane, nay guhartın. Pers, ki arabayı da ajo. Bersif, alin arabayı da ajo. Yanji, ev arabayı da ajo. Me kırdayı akı peyda kırın evse. Be pırsi. Me got ki arabayı da ajo. Alin. Ve deri kırda aline. Be veber ameji ajotine da ajo. Emicar bireseri peyda bıkın, emicar peyda bıkın. Alin arabayı da ajo. Pırs, ki çı da ajo. Yani em dışına ki de em aline bıkar binin. Emi bıbecin alin çı da ajo. Alin bersiv arabayı da ajo. Nerin? Alin arabayı da ajo. Arabayı da ajo. Ve deri araba bireseri. Yani ev arabayı da ajo hekem düşünü alini de cinaf keke bir karbinim. Emle deme boriyat edayı binerin. Alini araba ajot. Jibu peyda kırmak kırdayı. Rezik çibu pırs emdikin. Ke araba ajot. Emice cinaf keke pırs yari ke bir kartinin. Ke araba ajot. Bersif alini araba ajot. Yani ve araba ajot. Binerin. Cinaf keke pırs yari ke Pırsa navderin devam dedik ki. Dedemin borida. Dama boriya dedai emnaji bireser akı payda bikin. Pırs keçi ajot. Alini bersif bravare. Alini arabe ajot. Yanji ve arabe ajot. Bunların medisa bepırsa keçi ajot. Yanji em ke rakın em alini dayının. Aline çe ajot, aline arabe ajot. Ne kadar bireser amel vederi arabe. Miran şiri yanji ave veduhe. Hem bir person ke şiri yanji ave veduhe. Bersev miran şiri yanji ave veduhe. Yanji ev şiri Yanji ave veduhe. Melve deri kırda yakı peyda kır. Hune bir persin de çıma lve deri şiri u ave bıkar aniye. De zamanı mele de hep zayan tene. Yek nere yek şi meye, yek şi netare. Hatta em bebejin em netar jid ev bıkın de be se zayan. Le de zayan de bengehi nere u meye. Lve deri peyva şir peyva ke nere. Dve em veji de demana da bitevinin. Le Ev bu sad dinav meda asimde biyen em navderi neyir dedemen adem natevinin. Yani dedemen bori da bebe bireser jem natevinin. Bebe kırder jem natevinin navderi neyir. Minxast em vej bitevinin. Em navderi neyir jem em ça ditevinin. Minxast ezve nişanı verdim. Av peyveke meye kırtafı tevangi egir diye. Şir navde navderi ki neyre kırtafı i ya tevangi jibu navderi neyir gir diye. Em nahaji bireser akı peyda bıkın, em bireseri çağ peyda bıkın. Rebaz behman avaya pırs keçi veduhe, bersiv miran şiri yanji ave veduhe. Ev şiri yanji ave veduhe. Em le dema boriya deday binerin, mirani şir yanji av ve khuar. Em peşi kırda yakı tespit bıkın, pırs ke şir yanji av ve khuar. Bersiv, mirani, şir, yanji, av ve xar. Bunlar
av u şir dedema bolê de xwerûman lê miran ji ber ku kirde tewiyan. Em dişûna miranî da cinavkekê bikarbînin, em ê bibêjin wî şîr yan jî av vexwar. Li vê derê em îcar bireserê xwe peyda bikin, me li vê derê kirde peyda kir. Pirs kê çi vexwar? Lê hevoka me li vê derê çi ye? Miranî, şîr yan jî av vexwar. Pirs kê çi vexwar? Bersiv, miranî, şîr yan jî av vexwar. Nerek kirde teviya mirani i qertafa tevangi girt. Halbuki dide manha da ne girt bu ne olsa. Em dışuna mirani da cinav keke bu kadar binin. Em ebebejin vi şir yanji av vekhar. Em naha derbasi lekerin ne gergü hezbun. Em naha jisel liser lekerin ne gergü hezbu sekinin. Min jibo ve hevokin olsa alos çey nekir. Hevokin kompleks. Em ebebejin beyni vatten bakke ev çiye nizanım. Em ebebejin terkere, hokere nizanım çiye. Hewce nake, hevokin hesan. Em hevokin hesan, je hevokin hesan fen bikin. Evin din, em je fen bikin. Em peşi de hesanıyla dest bekin. Rozerin dimeşe. Jibu em kirde peyda bikin. Rezika me çi bu? Key dimeşe. Ne? Key dimeşe. Bersiv, rozerin dimeşe. Yanji, ev dimeşe. Em nalı dema boruyo tedayı binerin. Hevalo dedema boriya tedayı da dilekkerin ne gergü hezda jiber ku breser tine navderin xweru yanji cinavken xweru ten bikaranin. Emin hale binerin. Binerin. Rozerin dimeş, rozerin meşiya. Evci dema boriya tedayı. Pırs. Ki meşiya? Bersif. Rozerin meşiya. Emin bejin. Çi meşiya? Disa bersif rozerin meşiya. Ne kadar dve hevokey da breser tine. Hevokey keketi de breser tine be. Ev leker ne gergü heze. Mesela meşiya. Dve deri. Hem düşünün rozerin de ev meşiya. Karbinin disajı. Revş ne göre. Ev hevok ne gergü heze. Yani lekera meşini lekereke ne gergü heze. Dve deri ise peyveber ama meşiya. Dedeme boruya dedayı da. Peyveber ama jbo deman haji dve deri dimeşe. Reşad diçe dibistanı. Pers. Ki diçe dibistanı. Bersiv. Reşad diçe dibistanı. Yanji. Ev diçe dibistanı. Ve deri. Peyveber ame diçeye. Dibistan. Terkere ne bresere. Cihe. Deyi de İngilizce de sistemeke swap teye. Ev place şiir adı bejin. Cih. Ev dibistan cihe. Cihe. Ku diçe. Heke bala alebe mecinavka. Kî bikaranî. Di dema boriya tedayî da jî em dîsa cinavka kî bikartînin. Ji ber ku me got cinavka kî pirsa navdêrekê yan jî navdêrekê xwerû dike. Pirs Reşad çû dibistanê? Ev dema boriya tedayî ye. Pirs kî çû dibistanê? Bersiv Reşad çû dibistanê. Yan jî ew çû dibistanê. Binêrin ji ber ku li vê derê Reşad xwerûma و دوی هواکی دا براسر تنه دوی داره چوبه ببره ام جیناف که پرسیاریه کی بکارتینه که بکار ناینن یعنی که ای ام بکار ناینن ام کی بکارتینن ده دمین بوری دا ده هواکین نگر بهزده یعنی دلیکر نگر بهزده شوین دکوه آوی پرس کی دکوه آوی برسیف Şevin dikeve avim. Yani jî ev dikeve avi. Ev de manahaya. Me kirde ya xo peyda kir. Em edi rezika peyda kirin kirde edi zanir ne olsa. Em jibo dema boriyat edayi lebinerin. Şevin kete avi. Em bu persin ki ket avi bersif şevin kete avi. Yani jî ev ket avi. Dıvır da av disa cihye place em bebejin terkere. Kadrican lider ve digere. Demek dere peyveber ama gerine. Em peşi peyveberi peyda dikin. Pışajı em kırdayı peyda dikin. Em çağı peyda dikin. Pırs ki lider ve digere. Bersif kadrican lider ve digere. Yani ev lider ve digere. Lider ve lider ve disa terkere.
Em li dema boriya tê day binêrin, Qedrî Can li derve geriya. Pirs, kî li derve geriya? Bersiv, Qedrî Can li derve geriya. Yan jî ew li derve geriya. Li vê derê pêvebera me geriya, li derve dîsa me got têrkere, heta hokere cihîne. Qedrî Can jî girde ye. Di vê hevokê de bire ser tune. Zîlan ji gund tê, pirs. Kê ji gund tê? Bersiv, Zîlan ji gund tê. Vê awayê me kirdeya xwe peyda kir. Yan jî ew ji gund tê. Em li dema boriya têdayî binêrin. Zîlan ji gund hat. Pirs. Kê ji gund hat? Çi ji gund hat? Em bipirsin jî. Dîsa Bersiv Zîlan e. Ne xwe di vê hevokê de bire ser tune. Ji ber kem pirsa çi jî bikin, mesela çi ji gund hat, Zîlan hat. Kê ji gund hat, dîsa Zîlan hat. Ji ber vê. Ji gund li vê derê dîsa têrkere. Bersiv, Zîlan ji gund hat me got, yan jî ew ji gund hat. Bila bala ve li ser vê kiyê be di demên borî da, di lêkerên ne gerguhêz da, em cînavka kiyê bikartînin. Heger lêker gerguhêz bia, li jorê ji me mînak da, Me cinavka ki bikarani, me lve deri ki bikarani. Beli evalu em hatin davya videoyi u ez etişteki juara bu bejim. Hun ve rezike bikar binin, hun kejan leker gergüheze, kejan leker ne ger, leker ne gergüheze, hun pır hesan fem bikin. Me got evreye heri hesana. Gavadın, Hani ki usat aloz xuya dikir ne usat? Bunların cinav, cinav kemeyen tevan dihene men te vi ve me ve van. Lekerin gerguhez. Yan jayen bi bejin leker bila tevlihe ben. Le me gerguhez li vedere danim. Em van lekeran bi van cinavkan dikarim bi karbinin. Em bi cerbinin. Min afran, te afran, vi afran, ve afran ne usat? Yan jiyan bibajin, min ani, te ani, we ani, we ani, me ani, we ani, wan ani. Yan jiyan bibajin, min jod kir, te jod kirin livire. Min jod kir, te jod kir, we jod kir, em tkanu sa bibajin, ne olsa. Ev lekir hemu gergühezim. Yan jiyan bibajin, min bar kir, te bar kir, we bar kir, em tkanu bikarbinin, bi cinafkin, te wandi, ne olsa. Ne xoy ev leker gerguhezim. Mesela em nikarim bibêjim min çûm, ne te çû, min hatim. Em nikarim wisa bibêjim. Ne xoy ev lekeram çûn û hatin jî ew jî ne gerguhezin. Em li wan binêrim cinavkê me yên xwerû. Ez tu, ew, em, hûn, ew. Em van bi van lekeran dikarim bikar bînin. Ji bo dema boriya têdayî. Ez çûm Tu çûyî, ew çû, em çûn, em dikarim ne? Yan jî ez hatim, ez ketim, tu ketî. Ew jiya, em jiyan. Ez bezim, tu bezî, ew bezî. Em cinavkên tevan dîbînin vê derê. Cinavkên tevan dî. Cinavkên kesanên tevan dî. Em dikarim van bi van lêkeran re bikar bînin, em bicarbînin. Min çû. Em nikarim bibêjim. Min çûm, min hatim, em wisa nikarim bibêjim. Yan jî te çû, te hatî, te ketî, em wisa nabêjim. Ne xwe ev lêker ne gerguhêzin. Ez ê vê dikim mijar hatiye fehm kirin. Ez dikarim di cara dîsa bibêjim. Em lêkeran bidin ber cinavkên tewan dî, heke em bi wan re em dikarim bikar bînin, ew lêker gerguhêze. Hekem ne karım karbin ev leker ne gergühezem.